Temaşevanên birêz li ser vê mijarê ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe Mamosta Fuad Elî ku endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriye. Mamosta Fuad dem baş, spas ji bo beşdarbûna te. Çima PKK û PYD û alîgirên wê ji diyarkirina rastiyan bûyerên ku li Rojavayê Kurdistanê çêdibin bêzar in? Çima bi hêrs dibin? Çima tore dibin? Çima naxwazin rastî werin eşkerekirin? Silav û rêz ji te re ji temaşevanê hêja re. Ev cuzeke wek dibê ji stratîciya wan yanî ji siyaseta wan heqîqetê divê wek ew bêjin. Divê em re wek wan bêje ew heqîqet e. Şaş bin jî tu problem tune yî divê em jî xwe şaş bikin. Ev cuzeke ji programê wan û ew ê li ser wilo jî xwe ava kirine û bêbextiyê û û tuhma bavên serê xelkê û ji wan pê ve kes welatparêz tune ye û ê ne wek wan bifikire ew tuhma wan amade ye yanî ev zilamê tirkan û ev li tirkan guhdarî dikin. Wexta gîja tu bê Li rewşa wan binere ka li Tirkî çi dikin, fîşekek nayê teqandin û ketine warê siyasî bi dewleta Tirkiyê re û belediyat destê wan de hene, zêdeyî 80 beledî û 67 berlemaniyê wan hene û ê me mucered yek li Stenbolê be ew mîtê Tirka ye. Tiştekî gelekî xerab e ev siyaseta gidimeşîne. Xelk giş Divê di bin rima wan re derbas bin. Mixabin yanî cizekî mezin em em mesûliyê hiltînin yanî em Kurdê Kurdistanî ne bes ê Sûrî tenê. Yanî me sînga xwe yo re wan re vekir, deriyê xwe me vekir û me got hêzek Kurdî ye û doza mafê miletê Kurd dike. Derket ev giş derew e û tu bingeh jêr tune û tu doza kurdî li cem wan tune û eslen ew nizanin eslen anha li Sûrî û Iraqê ji bo çi şer dikin yanî. Belê. Xeyrî xeyrî tê fehmkirin ya wê li gor rejîma Sûrî û Iraqê ew ê bimeşin dijê Kurda. Yanî şerê kesî nakin ji ê Kurda pê ve. Ger ku bela bela xwe ji me vekin me me bela xwe ji wan vekiriye. Yanî ana te sir qala sînor kir û ev tiştê ne. Baş e tu derendî werê û tu fîşeka davê Mamosta Fuad, Mamosta Fuad zaten pirsa min li ser Eyn Dîwarê ye. Ji roja ku malpera me, herwiha malpera Rêbaz News û hin malper rûpelên din ev nûçe belav kirine ku PKK dest bi şer kiriye û dest bi êrîşê kiriye. Ji wê rojê ve heta roja îro yanî Alîgirên pkk û PYD herdem tometan arasteyî malpera me yan jî malpera Rêbaz News dikin. Em dixwazin tu ji me re bibêjî ka li Eyndîwarê çi çêbû gelo? Belê li Eyndîwarê xelkê Eyndîwarê gotin. Xelkê Eyndîwarê gotin ku hatin gundê me û fîşek avêtin mixfera Tirkî. Û berî wê jî li Ebû Rasên û li Tilwert di orta Tiltemir û Ebû Rasên di ew gundê hatin ku seyarak hat xelk xelk dibêjin yanî û avêtin li wê dera jî avêtin ew hêzê leşkerî ê ser Ceyş el Hurr tên hesibandin avêtin wan wan jî avêtî. Nef eyna wê li Kobaniyê jî wilo çêbû. Li rojhilatî Kobaniyê dîsa wilo kirin û dîsa îja Tirkî hat dîsa ew gundana dîsa tobebaran kirin. Yanî ev cuzekê ji stratîciya wan kaxeta li bin guhê hevdûxê û û gîja em bêjin we wilo kiriye na nabe hûn wilo bêjin welew em wilo dikin Em divê hûn a me bêjin. Em bêjin ino ev sînor ji aliyê wan de parastiye û Tirk bêbextiya dikin û Tirk belasebeb tên li gunda dixin. Yani divê em wek wan bêjin û xelk ber çavê xwe dibînin, gundî dibînin me ana û ev nûçe we ji ku anî? Berî hûn vê nûçê bînin Gihaşt min, ez agadar bûm, partiyê siyasî hatin agadarkirin ge ev nûçeya we anî, bingehê wê heye, ne bêbextiyeke we li wan kiriye, lê ew rastiyê qebûl nakin. Rastî divê li cem me be. Do ez gudarî dikim li wan, yanî dibêje Rûdaw bi Tirkî girêdayî ye, bawer bi Tirkî girêdayî ye. Sebrî bi Tirkî girêdayî. Yanî tiştekî ecîb û xerîb. Bavo wele Rûdaw xidmeta we dikir. Serê 80% wecihê we spî dikir. Serê 20% hûn rexin dikirin wa ew 20 jî qebûl nekir yanî. Baş e mamosta Fuad em naxwazin ji mijara xwe derkevin. Te jî amaje pê kir te got ev parçeyek e ji stratejîya wan. Pirsa min ew e yanî her li Şehbayê jî vê siyasetê bi kar tînin her li Kobanê Beriya wê li Efrîn û Serê Kaniyê herdem sivîl wekû mertalên mirovî ji xwe re bi kar danîn. Çima sivîlan dikin armanc? Çima sivîlan wekû mertalên mirovî bi kar tînin? Tu problem li cem wan tune, pênc bên kuştin, pênc xanî xera bibin, tu mişkîle tune. Li cem wan ragihandine va Tirkî li me xist û Tirkî va xelk kuştin û em di şer de ne bi Tirkiyê re. Bavo tu çir ne li Serhedê di şer de yî, tu çir ne li Mûşê di şer de yî, tu ne çir ne Şernexê û tu xelkê wir î, tu xelkê Mûşê hatî Qamişlo û tu şerê Tirka dike li endî werê. Tu lawê Mûşê yî tu şerê Tirka bike li bajarê xwe perme li gundekî Tirka hûn karibin rizgar bikin xelkê ji wir bê saet xweş. Te dev ji welatê xwe berdayî û te şerê xwe neqilandî welatê me û te şerê xwe neqilandî Mexmûrê û te şerê xwe neqilandî Qendîlê û Xeftanîn û Şingalê yanî bi rastî em di warekî gelekî xerab de ne yanî bi vî mejî bi vî rengî pirsgirêka Kurdî dikujin yanî îro demek zêrîn hatiye pirsgirêka Kurdî pêş dikeve ew tên pêl wê pêşkirinê dikin. Doyî daxuyaniya partiya wan a kongrê xwe çêkirine, derketî Hizb Demokratî giş temamiya wan bûn zilamê Tirka. Yanî bi mentiqekî bi rastî teamulê bi mer dikin, mere nizan merê bi çi rengî teamulê bike. Tu bê saet xweş bê veya ne bes yanî gerek tu bê saet xweş û 10 carî saet xweş yanî. Û min çi got tu bê wela Ser sera û ser çava ê bi vî rengî jî gelekî zehmet e danûstendin bi wan. Baş e encamên vê siyasetê wê çi bin mamoste Fuad? Encamê vê siyasetê xidmet xidmeta kê dikin? Yanî wexta mere ser wexta tu fîşekekê davê û îja tên ewana gundekî xera dikin û ehlê gund penaber dibin kê xizmet kir? Kî bû sebeb? Yanî ew dixwazin miletê Kurd giş bi penaber û wek aldar li Şehba li kambê xîtab ji wan re dixwend digo ev kamba serdemê ye û a berxwedanê ye û ja em ê di vê dera de em ê dinyê xera bikin û ev çar salî wî me tiştek nedî ji xeyrî wek te got ev karê gidibe wek endîwerê dibe Ew ê mûşikekê bavên, ew ê Tirkî bi teyara derkeve, miletê çî? Wêrankirina milet e encama wan. Bi rastî yanî mere li ber disekine, mere dikû nake, mere nikaribe tiştekî bêjigin û fêda miletê heye. Madem tu vî karî dikê û tu wilo mêrxas e, 250,000 kîlometr Kurdistana Tirkiyeyê heye. Çayê asê hene. Kesek ji te gotî destê te girtiye. Ji wê de tu hatî Amûdê, tu hatî Dirbêsiyê, tu hatî Endîwerê. Fuad divê çi were kirin? Divê çi were kirin? Çi ji tevgera siyasî tê xwestin? Çi ji we hûn wekû ENKSê? Çi ji we tê xwestin? Yani weke ENKSê bi rastî dem derbas bû. ENKSê wexta ki bû warê leşkerî gerek çûba wî warî. Wê çaxê tiştekî wan tune bû û herêm destê ENKSê de bû û şara destê ENKSê de bû. Îro ne kêmî 100,000 xortê ENKSê bi çola ketin. Çi yê nêzîkî ENKSê û çi kesê ge ne siyasetê de lê nêzîkî siyaseta ENKSê bûn bi çola ketin. ENKSê karê îro di warê ragihandinê de wek ana hûn karê dikin, milet agadar dikin, karê duweliyên bişuxulin, karê ji Amerîka re bi rastî bi xurtî ji Amerîka re bêje tu gelek şaşiyê dike, ev herêm di bin siya te de ye û di bin siya te de ev mafê miletê pê lêkirin û xeltên girtin û tu temaşe dike li vî wedeyî. Amerîka tenê kare gotinekê ji wan re bêje û em ene kesê karibe Amerîka, Ewropa xelkê bibîne û ev tişt bi serê miletê me tê. Belê. Gelek spas ji bo mamosta Fuad Elî ku endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriye gelek spas ji bo beşdarbûna te.